Piştî salekê sêheyvan ji rêzgarkirina Kobanê û projeya ji nû ve avakirina Kobanê dest pê kir piştî sêheyvan. Arman ji projeyê ta ku ew kesên malên wan wêranbûyî têda werin bicîkirin. Lê xuyaye ku gelek zehmetî tên dîtin li hember vê projeyê. Lewra tanûhat û avahî bi temamî nehatine amadekirin û bi taybet piştî guhertina şûna projeyê berê û di dema nûha da li pêş meydana nexweşxana niştimanî tê lêkirin. Heta tu bûniya tehtî nedê avekirin di hundirê welata kî dê, tu nikare avahiya bide avekirin. Bi dehan hezaran kes vegeriyayê bajarê Kubanê gerek enqaz bi hatara kirin, gerek sîstema avê, sîstema elektrîkê, ew sîstemên di hundirên bajêr de got pêdiviyên jiyanê de pêk tînin, firne bi hatana avekirin, gerek ew pêk bi hatana. Ji ber wêna di projê mey sala yekem, egih giraniya xweda ser wêna, ji xwe tu nikare avahî ket nav enqaza dirake, gerek tu destpêkê enqaza rake. Tiştê li hember desteya ji nû ve avakirinê derdikevin nehêsanin. Ya yekem, bicîkirina materyal. Her wiha bicîkirina çîmento û hesin. Ew tiştê herî pêwî ji bo avakirinê û girtina dergehê sînorî bi Bakurê Kurdistanê ra ev tişt hîn zehmettir kir. Proje me ya vekirne ji piçekî deren ketin ji ber siyaseta hat meşandir ji hukumeta Türkiye. O siyaseta hat meşandir ji deverên din di başûrê Kurdistanê de deriyên sînorê guha te girtin nehişte hesin û çiminto derbas bibe. Ez bawerim go hesin û çiminto derbas bûba anaka wê aslê avekirinê di merhelan li pêştir de bana. Ji ber wêna ew biskirêk ji ber wilo em jî bangewazî dikin li hemûn kesan, hemûn li hukumeta Türkiye, li hukumeta herêmê ku karî bin van deriya vekin korîdoreke însanî ji bo kamkarî bin va alavên avekirinê derbas bikin û bajarê Kubanê û kantona Kubanê ave bikin. Lê gorî desteya ji nû ve avakirinê ku wê di demeke nêzik da 16 avahî têda 64 şiqe werin amadekirin û kesên jê sûd bigirin. Di serî da tê malbata şehîdan ew kesên ku malên wan wêran bûyî. نهاتن بروجي مهنا مناك يخيد لبروجي كان إيماء تاخنوا لو بروجي صدو بنزا شقة حاضر دكرتن أو شقة أنا بشدار دابش دكرين لمالباتاني كماليوان خرابونا لوقت شر يا ماليوان لنا موزخانة هيا يا مالباتي شهيدان يقالك بروجي كشمان هيا بروجي باقش كرني باجار هيا بروجي سنترال باتون هيا وقوم هيا يعني تند بروجي بردوام منها Hêla wêranbûnê li Kobanê ne hindik bû. Ji bilî wêranbûna avahiyan şebeka avê û elektrîkê ziyaneke mezin gihîştî û lê gorî ku tê ragihandin dirava projeya ji nû ve avakirinê tê ji alîkariyên gelê Kurd yên li derveyî welat jiyan dikin. Lê gelo projeya ku jêra 6 milyard dolar dibe wê gel bi tena xwe dikaribe vî tiştî pêşkêş bike? Lê dibe rêxistinê nav dewletî peran pêşkêş bikin. Xuyaye ev yek jî nehêsane ji ber ku tanûha tipê nasîneke ciddî bi vê rêveberiyê tune ye. Welat Bekir, Oryent News.